Şehîd bîr û bawerîn in, dîrok û destan in, leheng û qehreman in, xwediyên navên mezin û giran in. Ev dem û hemû demê we xweş bin, guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê werkêşê fêm. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê hefteyê li ser jiyana Şehîd Mehmûd e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Mehmûd Elî. Navê dayikê Ezîza. Navê bav Salim. Cih û dîroka jidayikbûnê Qamişlo. Dîroka tevlîbûnê bi destpêkirina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê re. Cih û dîroka şehadetê Minbic 28 ê Tîrmeha 2016 an. Guhdarên hêja û delal da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Mehmûd nas bikin, Me serdana malbata wî ku li bajarê Qamişloyê dikeve kir. Li ser zaroktiya Şehîd Mehmûd liv û tevgera wî nava malbatê de taybetmendiyên kesayeta wî, hezkirina wî ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê re, tevlîbûna wî, malbata şehîd û haşkemîraya Orkişêf Îmre bîranînên Şehîd Mehmûd vegotin. Navê min Ezîze ye. Xwedê Mehmûd feqîr bû, gelkê qenc bû. Çû medresa xwe û hat û dora got kêfa min ji nav hevalan tê zem nav hevalan. Û ket nav wan û gelkê qenc bû. Feqîr bû, feqîr bû û qenc bû. Ti zirarayî tune bû, mişakilî tune bû. Ê ma xwedê ma çi heta me xwedî kirin yanî zehmetî û mezin bûn û çû heta hefta xwe gelkî qenc bû. Gişa hijê dikirî wî jî we hij wa dikir. Hingî cirayî xweş bû feqîr bû. Ji hemû tiştî dikir feqîr û çû riya da û dihat û du roja ket nav hevala de û ma nav feqîr bû cirayê xwe çi mişakilî tune bûn di malê de bû. Te çi bidayê kêfayê jê dihat wilo. Ne hinek jê hen dibê wele filan tiştî naxwim filan tiştî naxwim na êwî ne wilo. Oh cîran roja çû wê meha germ di cîrana sê ro rojî kirin sedqe go Mehmûd bê malî. Erê wela cîrana gişa. Go mê sê roja rojî bigirin vê meha germ go Mehmûd vegerê malê sedqe. Gelkî gelkî hij heta niha qala wî dikin xelk. Wela xweskan hat herê mal cîrana û tu bê ka çilo bû wê ji te re bêjin. Em pêşî li gund bûn, pûçik bûn, em li gund bûn, dûra em hatin vir û em ma li vir. Hîn pûçik bûn zaro. Berê mala me li gund bû, çêbûn, hemil wir çêbûn û hûrik bûn, em hatin vir. Li vir mezin bûn. Xweskan hatine, ez ne li vir bama û hinka ew nas bikira û ji te bigota va wilo wilo, ne hewcî min bigota. Dihat malê, dûra dê ez birçî im dixwar û yayê xwe pal da raza û yayê bû ça riya da, riya da hata nav hevala, qiro baş bû ket nav hevala bû, bû asayîş. Bêhn wek bêhnayî fire tune. Hema 17 sal nekiribûna kiribû û ket nava di Minbic û çû gelek ciya. Xê şehîd ket li Minbic şehîd ket. Gelek cara çû û ber eydê bû hat malê te dê hemla wa xelas bû hatin malê. Bû adîn rojê bû eyd. Piştî roja eydê dîsa civîn çêkirin ku bela bên şer divê her kes kê dîsa bên herin rabin hemlê. Ê got got ca min nexweş û ê got got nigê wî şikest û ê got got her kes ji xwe tişt digotin. Wî na got ê me zê dîsa bêm. Gişa got exî ma tu niha hatî got na êm zê dîsa herin. Û çû û venegeriya li min bişê. Hatibû du rojî qediya û nih bû asayîş xwedê gotibû çûbû rokê li mal bû rokê li wir bû li cihê xwe bû. Û her 10 15 roja û dibirin hemla 15 roja 20 roja vedigerandin. Teyî dihat malê. Tiştek nedikir evet qala xwe wir ji me dikir henek dikirin digot wilo. Em hevalê qala hevalê xwe dik û digo va me wilo kir va me wilo kir sûretê xwe digirtin ji me re tanîn ez digo va me wî vê neqlê wilo kir me vê neqlê wilo kir na na digo min natirsin me got min natirsin vê neqla got vê dawî min jê got min got Mehmûd tu nehatî law dinya şer e vê neqlê ne dora tê bela ca hinek diherin got na dê got gişa got herekê tişt got kêfa wî ji war hatibû çû. Kêfa wî ji war hat. Ket dilê wî de. Êdî hat wê rojê li mal dima dîsa çû cihê xwe. Mal nedima. Rokê li mal bû rokê li wir bû. Asayîş wilo ne belkî zarok zanî jî. Erê mer diştexilî digot erê van baş in û tiştek tune qala tişkî mer nedikir zehmet. Heta ku şehîd ketibû jî em hevalî wan diştexilîn me got kanî digot wele ne li vir e çûyî cîkî şebeke lê tune. Çûyî cîkî nizama û hevalê xwe nizam ji mer nedigotin ewlo. Incex deh rojî li wir qediyan û di ro ma be êvarê eydê hat û rojê eydê li mal ma û a din rojê çû. Xort heval xortê hevalî dihatin cem û qala xwe wir dikirin ji hev re. Nû netirsiya. Na tirs nediket dilê wî de. Na wele. Ma got bitirsiya zanîbû got şer neçû. Ma kar Xwedê dema tê bîre. Hat malê a ev sûret pê re bû wek çûçik bû. Got goya Qedî malik me yî heye. Çû got min ê vî sûretê min winda nekin, deynî heta ez bê malê ê xwe û tedî keçik me jî kadro ye. Got zê ê xwe û ê wê deynim ber hev û zê mezin bikim dîwar xim. Min vî sûretî winda nekin heta ez bêm. Me got erê erê bihêlîn. Û çû nav cerabû me me riya wî girt me got Xwedê wilo gotî me sûretê we mezin kir. Got ez vegerim zê vî sûretê û ê xwe xwa xwe mezin bikim û dîwar xim. Na xwayî berî wî çû salkê. Û wî jî diro ew jî ji qîm û reza xwe çû. Na. Digot, digot cihê me xweş e, digot tiştek tune ye. Yanî wilo xwe netirsand. Ji bo ku mero jî netirsê tişkî zehmet nedigot. E e cayê telefonê diştexilî pêr hebû. Mer diştexilî. Pêşî digot ka cam e. Em digot law ka hûn çilo in û çawa in digot ya dê gelkî xweş e. Îro sibe me bên malê. Û tiştek tune ye û em hevalê hev hemil cem hev in. Xwedê law ma û hijî ne hijî nemayê. Bi dû wan hişê me jî nemayê. Xwedê. Xwedê erê zarok hemû wek hev in lê di nav wan de ev kes wek wî feqîr û qenc tune bû. Ne mişakilê wî û ne tişkî wî û ebeden. Erê wela gelkî qenc bû. Çar lawikê min bûn heşt keçikê min. Keçik min çû heşt sal neh salî bû. Û ev jî çû ev ev jî layê min cî ev jî ya sayîş e. Ê mîdî jî haris e. Hemû nava de. Na na tiştê ku got got vî siretê xwe zê mezin bikim û tişkî de negot. Û va hemû xuyayî kirin û ê wî nexuyayî. Got ew jî reviyayî der vir vir de nedîtin. Got nexuyayî. Heta mehkê du meha laşî wî dît. Ew cejn û anîn malê em pê hesiyan. Merasîm wî jî baş bû. Konê wî danîn. Du roja li cem me man vi. Ey ma bi Xwedê maşallah çi destî li me bî. Me zehmet û. Navê min Delîl Birê Şehîd Mehmûd. Xwedê yanî heya çû jî em em xwarina me yek bû. Em cem hev razan, bi hevdûr çûn şixul dihatin. Yanî mirokê me de ji hev neqeriya. Yanî çi bû em çûbana ku bi hev re bû. Mirokê ji hevdû qut nebû. Xwedê tebî na Xwedê her kes jê razî bû. Û Xwedê kesî qala wî bi xerabî nekir. Û zêdî wê na Xwedê em em ekter ekterê cara em diçûn cem heval mevalê xwe em ji xwe dirûdiştin ji xwe diman heya 12 yek em dihatin malê û ji xwe ji xwe dama wîna diçû dama xwe dihat wê rojê di mesela mayê dima em cem hev diman em diman heya saet 12 yek bi hevdû seherî ji xwe re. Ez wîna bi hevdû re firdê şixulî. Dewamê xwe xelas kir dihat cem me firdê. Şixulê xwe xelas kir dîsa diçû dewama xwe. Ji me qûn nedibû. Alî bavê min dikir seade dikir. Çi te çi jê dixwest nedigot na. Digot xem nakî. Da yanî çi ba çi lazim ba me çi jê bixwesta yanî nedigot na. Me digot mesela Mehmûd va kes tune bê alî me bike wer tê bê alî me bike digot va ez hatim. Dihat şolê aliyê me dikir saetkî nîv saetê me xilas kir diçû dama xwe jî. Yanî ti erdî jê tune bû. Xwedê tiştê ji me tê em texsîr nakin. Wî jî yanî yanî çawa ji te re bêjim heya jê dihat misaede dikir. Yanî rokê em jê adiz de bûn û rokê jî degî ji hewşê derdeketî. Yani dinya û cîran va her bipirsin ke jî erd tune bû. Wan 24 saet ev cem hev razan heya ji roja çû jî ez cî na mû na cem hev bûm em cem hev razan. Yani wek em elî bûm ser hev. Ez wî da cî min got ne cem hev me xwe nedihat. Divê cem ê wî ba. Adî dîsa me hev dû dî. Me dîsa em çû cem wî asayîşê cem şebaba cem hevala rûdiştin. Me ji xwe re çayê çêdikir, me xwe qehwe vedixwar, me xwe re diman cihê asayîşê. Xwedê kes weka tune. Kes weka tune me yani em diçûn em cema cema cem hevala asayîşê merkeza wîna qedrê me digirt heyat bê bes. Ji min digot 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 birêm vazê her çavê te zaroka bê çavê te ji cam bavê bavê ma min got xelas birêm her xemê nexwe. Va ez dimanim. Çend derba çû hat Dîsa vegeriya ber eydê bû. Ev roja êvara eydê hat. Roja eydê li malê ma, a dî rojê çû. Hat em li wê de rûniştî bû li ser hewşê. Ew got zanîbû yê şehîd bikevê. Ji min tenê got, got birê vazê her çavê te zaroka bê. Min got çavê min wan yexî ma tê her tê deh roja li min bî tê vegere. Tu virnata wê got mero nizanî. Got belkî ez venegeriya. Fe'l çû venegeriya. Diçû re a reqa a ek terşî a bimêj bû. Ek terşî tedî şerê giran li wir çêbû. Te'del pişkî li hevala hat ji wêrekê zehmetî li gelek wir çêbû. Çû diçû tebga, diçû dêrê yani çû hemû deverê. Yani hevala jê re bigota çi nedigona. Îştexeliya hevala ti carî li erdê nexist. Heta roja îro jî çi me tê xwestin dikin. Ha yanî giş îhtîrama yê digirt û wî jî îhtîrama hevalê xwe digirt heyat bi bes. Ji ter bê kesî kes jê aciz tune bû. Yanî îştixalîk nexweş bigota tune bû haya. Ha mir îştixalî digot va cihê xwe bi van ji xwe heneka dikir me ji xwe re şewî çê dikir. Digot va ji xwe rûniştî kêf kêfa me yê. Jê re digot min digot xwe biqate bin hevalê xwe biqate bin bera şiyar bi bera şev sed belê dinyê hene. Li wan re nexweş e. Digona birê ve biranazin. Ê min gota baş e. Xwe biqate bi û telefon dikir. Digot gelkî nikarim biştexilin. Te dî wir giş hesasî û ci re wir nexweş e. Xwedê vaye gelkî qal nedikir. Digot van hemlê ne kêf kêfa me ye em em cihê xwe ne û mebsût in û ji xwe re yanî adî yanî. Na tişkî zehmet nedigot ji me re. Digot kêf kêfa va em mirtah in û baş in û heva jî giş li dest jî. Na na. Bîrîndar nebû neçûbû perwerda. Çû dewamê û dihat malê, mesela dihat cem me firnê bi saetê me re dikir, dîsa diçû merkeza xwe, diçû cihê hesin ji xwe re esra. Esra şolê carna cihê tune bû diçû cihê hesin ji xwe re. Diçû dihat. Ekterê carna ji min jî digot, digot me ji tu jî min re. Min digot wela kêfa min cihê hesin nayê ez nayê. Ew tenê çû. Kêfa jî hesin dihat gelekî. Û heya ana hesnî li ba min e. Hesnê ku pê riyada dikir jî heya ana li cem min e. Le yanî Mehmûd çi digihat ber dixwar. Mesela diçû cihê helû riyadî bû sêniya helû giş dixwar. Wallah. Sêniya helû li ber helîsê ba şebek ba yanî digihat digot diket cihê helû dernediket. Divê têr bixwara. Nana henekçî heyat bê bes. Henek dikirin yani teqsîr nedikir. Berê di hevalî dihatin cem. Xwedê hevalî giş li ber ketin. Yani yani heya ana jî hevalî na min dibînin divê em nikarin bên cem malê. Divê em naxwazin çav cayî kevin em divê em nikarin. Û her pêşem jî em dirin jî mesela heval me hevalî na ser mezelî wî. Ê Xwedê dema tê bîra me ji ber ana ez ji te qala yê dikim kezeba bişewt. Xwedê dedî stasyona malbatê şehîda hatin vir. Te dî ew em din malbatê şehîd in va layê we şehîd ketî. Elhemdulillah serê me ji ber bilind e. Got bes li ca min û bavê min û zarokê xwe wan qatib û xwe ji wan qut nik. Min got birê min vana tê herê deh roja dê dîs vegerê yanî çima tu dibêjî? Ê got me ro nizanî. Ek terşî rahî zaroka henek bi zaroka dikir heyat bû bes. Û keçika min î çûçikî jî tenî neh çêbû têr maçî kirê do piçkî û geran jî û hat mayê danî û çû. Ca axir ca. Yani dilê min ji mir digo inu herê ev lawik venagerê. Yani mirov tişta dihesê yani. Min got birê tu şixulê xwe bêtir zanî. Bes xwe miqate min jê nedigo min mesela çima te herê çi û çima te dê du hevala. Na ev tişta dilo jêr negotî. Lez min got digo her xwe miqate û çavê dil te bê wiha. Cidî bê na heya roja îro jî yani yani şehîd ser her tiştî yani. Ev mecal çet. Têtin elhemdulillah serê me ji ber bilind e. Bi vî rengî guhdarên hêja û delal em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Mehmûd li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heye xelekeke din her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.